Hecer Bamernî û kurê wî Elî Hecer Elî Bamernî. Taban Hecer Elî Hemîd Bamernî ji dayikbûna 1935 li Bamernê ji dayik bûye û kurê wî Elî Hecer Bamernî dayik bûye sala 1965. Li vê em dihên destpêkê jiyana Hecer Elî Hemîd an Hecer Bamernî me'rûf Berniyas Hecer Bamernî de behs keyn ka çi kar kiriye û çi kiriye û heta hatiye terorkirin destê çeteyên Barzanî de. Hecer sala 1960 bûye pêşmerge li gel mefreza Sadiq Xerabeyî bûye, piştî wê bûye amir mefreze li Bamernê sala 1960 heta 1970 pêşmerge bûye. Sala 1972 sala 1970 destş pêşmergatiye berdaye bi hindek egerên yet navxweyî xêzanî careka dî 1972 vegeriyaye bûye pêşmerge. 1977 piştî ajbetala 75 mala xwe biriye û çûye Mûsil. 1977 li ser daxwaza partî ku serkirdayetiya partî namek bû virê kiriye Mûsil, bi rêka Erîf Nasir Babkorî û daxwazê kiriye dubare rêxistinê partî li Mûsil damezrînî. Lewma 1977 bûye endamê lijna Mûsil û navê wî yê nihênî li wê rê Kox bû. Navê wî Kox bû. Sala 1982 heta 88 karê siyasî yê berdewam kiriye her çende 77 yê bî bes 82 hewla day ku karê jiyana xwe jî birêvebetiya malbata xwe jî xêzana xwe jî bi xwe ket karê miqawelata yê kirî li Mûsil û yê bi serkeftî bûye 82 heta 88 jî karê xwe yê siyasî berdewam bûye û çalakiyet wî gelekê teyt wî serdemî da li Mûsil û menteqa Mûsil da wek endamekê Partî Demokratî Kurdistan. Sala 1988 Hecer Bamernî tête desteserkirin ji hikûmeta Iraqê ve û dikeve zîndanê ve bû neh heyva. Bû neh heyva û madekê giran dane ser lê piştî neh heyva lêborîneka giştî yan efûyeka giştî derdikevîtin û Hecer Bamernî tête azadkirin. Sala 1991 wek her kurdekê bi şeref û bi namûs wek her kesekî li deverê beşdariyeka berçav hebû wî û mirovêt wî di serheldana 91 de taybetî li bajarê Duhokê Hecer Bamernî gel çend kesê xwe mirovêt xwe wan kesa bû ew ê hêriş kirîne ser emna Duhokê. Li dîmayîka sala 1991 hevalê hêja hevalê berêz Hecer Bamernî dema dîtî ku partî û ew pêşmergê wan û ew berpirsê wan ji Îranê hatîn û dest bi gerdeliye û talanê kir û her çi tiştekê giring û yê baş di xestexana ve dayret belediyê ve di cihê dî ve hemî havête ser Nûriya û Şefala û ew îdiya beref Îranê bir û birin firotin dilgiraneka mezin bû Hecer Bamernî çêdibît û bêbaweriyeka mezin pê bû wî çêdibît ku ew xewn û ew hizret ew tê de ku Partî Demokratî Kurdistan hizbeke ya Kurdayetiyê diket û ya li dîf mafê Kurda digerîtin lê em dibînîn ya dest bi diziya û talanê kirî û kabila û kehreba û muhewîla ya dizî tu dibene Îranê difiroşin. Lewma dilsariyek çêbû û biryar da êdî li gel partî kar neket û rîte xwarê wek kesekê kasibkar karê xwe biketin û jiyana xwe birêve bibet. Li vêre ev bi dilê partî nebû hewl dan gelek cara bi gazî ken û bang ken û ew ken lê ew danûstandinên partî li gel Hecer Bamernî dikirin fayde neda û çi netîce nebûn ber ku Hecerî Şehîd Hecer gotê baweriya min êdî bi vê hizbê nema ew tiştê me bû kirî ew nebû ew anûke em dibînîn dizî û talanî û bêserûberî. 94 95 Hecer Bamernî li gel çend kesekê dî peywendiyeka nihênî gel hindek hêzên diyên siyasiyên Kurdistanî dirust diket wek guftûgû çite li gel wan. Guftûgoyê dike li ser rewşa Behdînan, li ser rewşa Kurdistanê. Di van peywendiya de partî pê dihesiyet û gazî diket û hereşên tund lê diket. Hecer dibête ez mirovekî azad im, ez nûke ne partî me û her hizba li Kurdistanê hey mirovê azad e li gel kar biket yan pişte li gel ji ber ku hîn hemiyet bin banê Perlemanê Kurdistanê be û di hikûmeta Kurdistanê de û çi qedexî nîne. Lê partî û Fazil Mîranî ev ê tiştê qebîl nakin ji ber ku hecer Bamenî pêgehekê cemawerî hebûye li Bamernê û li wê menteqê kesekê berniyaz bûye, kesekê baş bûye, kesekê kurdperwer bûye, xelkê rêzeka mezin lê digirt. Lewma partiya neviyaye ku hecer ji partî derkevît û pişte gel hizbeka dî. Vêrê biryarê den lijna emnî ewa pêkhatî ji Fazil yê jin dis, Qadirê jinkuj, Hemîdê dis û Caferê gençkuj. Ev çar kese dana veta dubare bêjme lijna emnî 25 20 heyva heft 95 biryarê den bi serperiştiya Fazilê jin dis û Qadirê jinkuj û Hemîd Eliyê dis û Caferê gençkuj biryarê den ku Hecerî teror ken û bikujin. 25 heyva heft sala 1995 mefrezek bi serperiştiya Az û Germavî diçine ser Hecer Bamernî û ji mala wî derê dixin. Ez ê nûke bi hewa çêroka çûna wa bêjim ji ber ku kesekê di parastinê de ew kesiyê ku beşdar di girtina Hecerî de ev zanyariye dayne min piştî min dîvçûn kirîn û ez lîv geriyayîn zanyariyê tu hemî dirist bûn min got dê tu bişî va zanyariya de min tu nûke jî di parastinê day û tî bawer bike hingî ez ê bêjin û bêzarok bûm lê nûke ez ê bi jin û zarok im wijdana min qet ya rehet nîne şev nîne ez bîra hindê nekem wextê me eve girtîn şev nîne ez bîra hindê nekem wextê hatîne kuştinê û rebî lê kirîn ev dîmene pêş çavet min naçin. Min got ê çawa bû? Got saet du nîvê şevê li parastina Dihûkê sê trombêl. Sê trombêl, her trombêlekê sê kes tê de bi serperiştiya Az û Germavî, Azad Germavî ew nûke berpirsê berpirsê parastina Dihûkê êk ji wan trombêla Supereka 82 bû ya spî û mekzimîneka Toyota eskerî û berazîliyeka sor. Bêjin em Dihûkê bi rêketîn û berev Bamernê çûn, berev mala Hecer Bamernê çûn. Bêjtin wêrê Azû gel duwê dî ma ji derve û em heft kesê dî çûyne jûr ve berî em çîne jûr ve gotî Azî gote me demê hîn digirin wî û kurê wî wî û kurêt wî du kurêt wî ez li para bigerin ege hewa pare dîtin para jî her bînin. Gotî em çûne jûr ve heft miseleh û Hecerê rêniştî bûn gel eyalê xwe yê nivistî bûn me ji xew rakirin vekirine serê wara û ew her du kurêtî me girtin û em li para gerê me pare nedîtin. Gotî demê em derketîn me kirine trombêla da destê xwe giredan û kelepçe kirin ew du kurêtî kurê wî yê biçîk 17 sal bû yê dî Elî ez bawer dikim meztir bû 20 û tiştek sal bû dibêjîtin Azî gote me ka pare Gotî me gotê me ji pare nedîtin gotê esabî bû li me kire hewar. Elmuhim dibêjtin me ev her sêke birine parastina Dihûkê. Gotî me her daxilî parastinê kirin û kabila û buksa û şeqa dest pê kir. Gotî qêriyet wan heta nûke di guhet min de nederkevin. Ev ê ew ê parastinê bû min got. Gotî bêwijdaniyeka mezin bû bi taybetî kurê wî yê biçîk bû. Yê dî jî gotî hewariyet wa bûn helbet bêwijdanane eşkece dan. Wî demî mudîrê parastina Dihûkê. Nêçîrvan Ehmed bû. Nêçîrvan Ehmed ez gere dibêjime te kuştina wan ya di estoyê te de ji ber ku te bi xwe di tehqîqê de te tezîb dayî. Te bi kabilayê diqutayî. Nêçîrvan Ehmed. Ev tişte nayne ji bîr kirin. Ya ji te ve berî seh sala çêbî ya berî 25 sala çêbî bihête ji bîr kirin û xelk çû kes behs nake. Te nezanî te nezanî dê rojek wekî ya evrû bi rêka sosyal medya çinet malet her kesekî ve û dê behsê cerîmê te kin. Belê. Eman ew ê parastinê ew ê li gel wan çûyî çîrok hemî bi wan vegera ve rastî karekî gelekê yê bêwijdanane bû wekî beramber Hecerî Hecer tenanet neviya partî bît. Neviya li gel siyaseta we kar biket. Bawerî pê nemaye. Ewan diya her kesekê ku bingehekê cebawerî heyî xelkek wî binyasît kene ebdê xwe kene mesîn helgirêt xwe wî jî hiştî xwe bikene diz û xaîn da kesên paqij te bînin di nav komelgeha Kurdî de. Taban piştî neh roja eşkencedaneka berdewam li Hecerî û kurê wî Elî dikir lê kurê wî yê biçîk ez ê bike navê wî jî biavêjim kurê wî yê biçîk navê wî Melevan e. Melevan roja dîmayîkê quta bû bes wan re neh roja Elî kurê Hecerî û Hecer gelek eşkence dabûn. Piştî neh roja diben biryara lijna emniya Fazilê Jindis diben her duka remî dikin. Ew ê dibinîn remî kirîn navê wî jî biavêjim Reco Germavî Reco Germavî tirmbêleka Oldsmobile gel wê berazîliya sor gel çar pênc keseka dibene pişta bêsirê silal bêjin ez bîra min nayê te wêrê besê wan wasif kirî wêrê hindek xanî kê teyn wekî dikanane Saddam Husênî ava kiribûn dikan kê evet evet biçîk ser wê cadan gotî me birine pişta wan dikana û Recoyî her du kes remî kirin û teror kirin. Piştî wê gote du hevalên me ew ê di berazîliyê de kene sindoqê de û herin bene wî cihî gotiye pavêjine wêrê. Min pisyar jê kir ew cih kîrê bû gotî ez nizanim ji ber ku em netwêriyan pisyar jî kin ka ev birine kîrê. Reco germavî. Yani ev ê çîrokê hevalê têja hevalê delal bi rastî gelek wan nexweş e. Ne mehkemek ne tiştek ne her roja wan eşkenceka mezin her du remî kirin. Her du remî kirin. Ewa zanî kîne qatilê wan Fazil, Fazilê ji diz, Qadirê jinkuş, Hemîdê diz û Caferê gençkuş. Midîrê parastinê jî Nêçîrvan Ehmed bû û ew ê çûn ew girtîn az û germavî bû û ew ê remîn wa kirîn û her du teror kirîn rac û germavî bû. Reco! Ez zanim tu yê çi hal da. Recoyê germavî, az û germavî, ez zanim hînê çi hal da.